Rast bêjin yanî niha ser serokatiyê bi çend ço ser serokatiyê giran dikin naxwazin yanî naxwazin yanî ew yanî niha dewletê navtewîna em girtî wek em bêjin dewleta Tirkiye naxwazin yanî tiştê dûmakê îthalî mayî peyvê serokatiyê derkevin Rojhilata Navîn de yanî naxwazin yanî ev demeke kefte du sala wextî bêjin du sala bitir naxwazin yanî heta mihamiyê wî heta ey însan miqabila serokatiyê bike em bêjin çi ba serokatiyê haya vê dema talî de vê Rojhilata Navîn de bête beynkirin yanî serokatî ama her însanekî dibêne weka prîfîsor yanî ji prîfîsor jî me jî wî jî prîfîsor jî bêtirê şoxilê yanî em bêjin yanî Rojhilata Navîn de gelek miletê bi dest heye serokatiyê ji xwe re bihêne yanî serokatiyê dibêne serokê xwe Rojhilata Navîn de em bêjin miletê Êzidî ya miletê Kurd ya miletê Siryan jî hene Aşûr jî hene miletê Ereb jî hene yanî bihêne serokatiyê peyvê serokatiyê ji miletê bi dest re ne dibêhnin giştî dibênin serokê xwe. Yanî naxwazin yanî vê dema taliyê de naxwazin yek bigihête serokatiyê yanî Tifaqa Lozan jî nêzîk bûye yanî bêjin weka bêjê bête sedsal bête sed salî ser tifaqa Lozan yanî naxwazin êk serokatiyê bibîne vê demê de serokatî bête dîtin ji nedîtinê baştir yanî hemî derbazî bal bibê yanî serokatî yani niha em bêjin dema bêjin peyvê serokatî yani felsefa serokatî fikrê serokatî xilala 24 saeta karî Rojhilata Navîn azad bike. Tirkiye naxwaziye ew Rojhilata Navîn bête rizgargirtin. Amerîka naxwaziye, İsraîl naxwaziye vî tiştî bête rizgarkirin. Yani niha milê girtina serokatiyê de ev nehiştina nehiştin biçe be serokatiyê dewletê netewî yani ev NATO de yani serokatî destê NATO de yani ne destê bikarin bêjin destê Tirkiye de yani rast e hema Tirkiye de bên desteserkiriye bes hema biryara tête girtin ji qebelê NATO ew biryar tête girtin serokatiyê bibînin serokatiyê nebînin ji qebelê NATO tête girtin. Yani vê vê demê de vê sedsalê de dema zû de yani serokatî bête dîtin yani peyvê serokatî pir muhim ne ji Rojhilata Navîn re. Yani em hemû dibênin serokatî yani weka prîfîsorekî weka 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 însanekî ser vê ew jî weka însanekî ser vê dinê jiyan dike bes hema fikrê wî pêşdebûna fikrê wî Rojhilata Navîn de fikrek nagête fikrê serokatiyê ew naxwazin ew fikir derkeve. Yani çima naxwazin derkeve? Yani heka fikrê serokatiyê derkeve miletê bi dest namîne. Fikrê serokatiyê bila bê miletê bi dest namîne. Qebûl nake êk desthilatdarî lê bike. Serokatî dibêje xwe xwe rêve bibe. Dema dibêje xwe xwe rêve bibe van desthilatdariya hemî êkî jî qebûl nake. Yani heqê însan yani em bêjin heqê însanekî vê dinê de heqê wî nîne. Heqê wî dewleta wî ye desthilatdariya ser ewê wî dike. Ser serê lazim tu pê fikrê ê dewletê meşî ka dewlet çi dibêje yani ev îro dema ka dewlet çi bêje yani di fikrê te netewa te girtî çanda te ehmî deta paş dibêje sera me bimeşe. Serokatî wasî nabe. Serokatî dibêje pê çanda xwe çi adet û teqayîdê xwe bimeşe û xwe xwe pêş de bide. Êdê na însanî naxwazî îro girtî însan dema bêjin ew naxwazin ev tişt Rojhilata Navîn de pêş diçe. Yani dewletê navtewî yani dewletê navtewî wan dinya xera kir. Yani niha bangawaziya xwe bigihîne dewletê navtewî hevdîtin û serokatiyê te bête kirin yani pir zehmet e. Yani wan ew wî cihî kire heta em însan bêje heta hêvî hêvî xwe ji dijminê xwe bikan hem çi hêvî xwe ji dijminê xwe bikan. Teyare va teyare va ava piştî hikûmeta Iraqê nû şekilî teyare ser axa Şingal neçoye roj ji Mexmûr neçoya ji Kerkûk neçoya teyare mise keşfê neçoya û xilala heftekê de çar teqa lê de yani Yani nîne yani tu bêjî dengê xwe bigihîne kê ye? Umma Muttehîde. Ê Mutehide biryarê wê jî ji Amerîka derdikevin, ji Îsraîl derdikevin. Yanî çi dengê xwe tu çi dengê xwe gihînî dijî derekê biryar jê derkevin dijî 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 koka te. Dijî koka te yanî em nam karin bêjin dema ew serokatiyê berî 2014 xwe gihînî Şingal îbade Şingal re tê te kirin. Yanî hema hema hemî mila dijî dijî peyvê serokatiyê derkeftin dijî dijî şervanê azadiyê derkeftin nehiştin ya îbadê Şingal re hat piştî îbadê Şingal re hatîn no gihana gihana axa Şingalê. Yanî şervanê azadiyê pê pê wî fikrî pê wê felsefê meşîn sedhezara xelkê Şingal rizgar kir. Sedhezara xelkê Şingal rizgar kir. Yanî ew niha bêjin milê di de milê Tirkiya de Tirkiya naxwazî êk axa axa Rojhilata Navîn de êk bête êk bête rizgar kirin. Va hezarê sala ya ava nêzîka 500 salî ya yanî xelkê Şingalê qetl dikin û hew dikin yanî ma fikir kefte nêv de ecîb e ne ecîb e. Ew fikrê keftî nêv de fikrê koka Êzîdiyatî ye. Fikrê keftî nêv de ku fikrê felsefa serokatiyê yanî ê koka Êzîdiyatî ye kefte nêv nêv miletê Êzîdî ne tiştekî ecêb kefte nêv de ne. Ne ji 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 Ewropa hate kefte nêv de û bêjin Çîn hate kefte nêv de ya Rûsya hate kefte nêv de. Yanî hima kurê vî miletî ye fikrê wî fikrê xwe bide milet yanî ne tiştekî ecêb e. Yanî hî wî tiştê qebûl nake. Yanî niha bêjin Umum Mutehîda, Meclisud Am heval van ew kira wî cihî de heta hêvî bikin derkevin van ev kira wî cihî de. Yanî meslehê Îsraîl Amerîka de kî dirê hebin? Ne mişkiliya şe'b bête kuştin, ne mişkiliya xel bête kuştin, ne mişkiliya ew milet bête îbade kirin ma Amerîka zanî êzidî 2014 îbade kirin. Ma serokatî jî zanî Êzidî êne îbade kirin. Ma serokatî gote şervanê azadî xwe bigihîne Şingal. Ma girêdayî Amerîka nehiştin girête Şingal. Ê girêdayî Amerîka dinya hemî zanî kî girêdayî Amerîka wan nehişt zû de şervanê azadiyê bigihîne Şingal, Şingal rizgar bike. Niha hêviyê em karin bêjin dewletê navtewî dewletê hiqûqnas dewletê hiqûqnas heqil vî tiştî bipirsin. Hevdîtin serokatiyê re bêwin tiştekî pir baş e.